Ka kevçiyek din, ka kevçiyekê. Dûr bikevin ji vir. Niha em bûne bi xêr. Xwarinê li penaberan belav dikin. Em ji gundê Sebe Ziyab ji çiyayê Ebdulezîzî ne. Wan em derxistîn. DAIŞ em derxistin, bi zorê em derxistin. Cilê me ji me standin. Em bê tiştekî derketin. Me pars dikir ji bo em bijîn. Tiştek li ba me nemabû. Em bê her tişt mayne. Firotina cixaran qedexe kirin. Wellahî bavê min girtin û dest û lingê wî girêdan û ew da ber sîlan ji ber cixarê. Me ew ji nexweşxanê derxist. Rewşa me çawa ye ez çi bêjim? Em bi cilê xwe derketin, zarokên me pêxwas derketin, bê cil û bê livîn. Me xwarin neaniye, me tiştek bi xwe re neaniye. Me her tişt li paş xwe hişt. Em ji birayên xwe dixwazin me rizgar bikin û me vegerînin malên me.